Silav roj baş, hevan nûçen nûçeyê ku me amade kirin dixwazim ji we re pêşkêş bikim nûçiya herî lezgîn û girîng a rojê daxuyaniya dawî ya kecekî ye di derbarê pêvajoyê de di derbarê agirbesta xwe a di navbera gerîlla û dewleta Tirkiyê de gef û tehdîtên dewleta Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê bandorekê çawa li vê pêvajoyê dike. Pêvajoyek ku hatiye destpêkirin ji aliyê Dewlet Bahçelî ve û Rezdar Abdullah Öcalan jî piştgirî daye. Wisa hat heta îro ev 15 mehen pêvajo bi rêve diçe yan jî 13 mehen. Na 15 mehen pêvajo bi rêve diçe lê hê jî ji aliyê Dewleta Tirkiye ve tûk gavekî erênî nehatiye avêtin. Tê gotin ku qanûn amade dikin, qanûnên ji bo vegera gerîla, ji bo ku hêzên gerîla karibin tevlî siyaseta demokratîk bibin. Lê daxuyaniya kecekê behsa van mijaran dike. Ez hema wext wan danek me em dest pê bikin vano. Em pêşî pêşî cih bidin daxuyaniya Qesedê hevano. Çekdarên hikûmeta Şamê li Dêrê Zorê êrişê Qesedê kirine. Em hinek cih bide wî paşê em daxuyaniya kecekê bawekî bilez bi we re parve bikin. Ev gelekî girîng e. Aniha Qesedê çi dibêje hevano? Doh bi şev ve hûnzanin gelek peyam jî hatin ji me re. Hem li Dêrê Zorê hem li Dêrhefrê, derdora Tebqay, derdora Bendava Tîşrinê êriş hebûn, bombebaran hebûn ji aliyê Dewleta Tirk û çetên Şamê ve. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ragihand ku çekdarên komên girêdayên hikûmeta Şamê li gundewarê Dêrê Zorê êrişên nuxteyên wan kirine. Navenda ragihandinê ya Qesedê di derbarê bûyeran de daxuyaniyekê belav kiriye, diyar dike êriş şeva borî saet derdora 11.25 de pêk hat li bajarokê Ebu Hemamê ê gundewarê Rojhilatê Dêrê Zorê. Li gorî wê daxuyaniyê çekdaran ji ku derê ve êrişkirine ji aliyê din ê çemê Firatê ve bi çekên otomotîk gule li şervanên Qesedê barandine. Qesedê destnîşan kir ku di êrişê de tu ziyanên canî çênebiye. Di nava hevalê wan de ziyanên canî çênebûne. Wekî din şervanên Qesedê jî yekser bersiv dane van çavkaniyên êrişan yani ji ku derê hatine tespît kirine wan jî li gorî xwe biborin bersiv dane. Hêzên me ji bo garantîkirina ewlehiya xalan û parastina herêmê hemû tedbîrên pêwîst girtine. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ev daxuyanî daye hevano. Hema ez bi cümleyekî ji we re bixwînim paşê derbasî meseleyekî din bibim. Doh bi şev saet derdora 11.25 de çekdarên komê hikûmeta Şamê ji aliyê din ê çemê Firatê ve bi çekên otomotîk êrişî xalên hêzê me yên li bajarokê Ebu Hemamê kirine dikeve gundewarê Rojhilatê Dêrê Zorê. Di nava hêzê me de tu ziyanên canî çênebûne. Hêzên me yekser bersiv dane çavkaniyên êrişê ji bo misogerkirina ewlehiya xalan û parastina herêmê hemû tedbîrên pêwîst girtine. Ev yek hikûmeta demkî ya Şamê a piştî êrişa li ser taxên Kurdan yên Helebê çekên giran gelek çekên çekdarên din jî dişîne herêma Dêrhefrê. Yani îşev sibê wê diyar bibe. Daxuyaniya dawî ya kecekî jî heye hevano. Ew ê jî bandor li biryarên Dewleta Tirkiye bike gelo. Ji ber ku kecekê pir bawekî vekirî dibêje em dibînin ku Dewleta Tirkiye di nava amedekariyan de ye ji bo êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bike. Ev rewş zorê li me dike ku em agirbesta xwe jî pêvajoyê jî di lêpirsînê de berbas bikin. Ji nû ve bigirin ber çawa daynî ser masê ka em di rêyekî çawa dane. Vaya yek wekî din rêxistinê mafê mirovan dibêjin çarenûsa zêdetirê sêsîd kesan nediyare li Helebê. Rêxistina mafê mirovan ya Efrîn Sûriye, rêxistina mafê mirovan a Sûriye diyar kirin ku çarenûs yani qedera bi sedan sîvîlên li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye hatine binçavkirin, bixwe re birine hatine revandin, rewşa wan hê jî nediyar e. Rêxistinan diyar kirin ku wan heta niha 300 nav belge kirine, bal kişandin ser zehmetiyên ku xebatên belgehkirinê asteng dikin. Rêvebirê rêxistina mafê mirovan ya Efrîn Sûriye İbrahîm Şêxû li ser rewşa dawî got rewşa me heta niha aloz e. Sûçên wekî revandina bi kom ya sîvîlan têne kirin.
genç û ciwanên ku emrê wan di navbera 17-45 salan de ye bi hinceta ku berê endamên hêzên ewlekariya hundirîn bûne têne revandin. Yani endametiya hêzên hundirîn asayişê weke suç tê dîtin. Em ji kîjan halî ketin kîjan halî min got ez îro şîrove nekim. Yani çeteyên doh hatine hebûna hêzên asayişî weke suç dibînin û direvînin. Rêveberiya rêxistina mafê mirovan a Sûriyê yek ji endamên rêveberiyê Evîn Cumayê diyar kir ku ew ji bo şopandina rewşê bi rêya kanalên yasayî an hat xebitin. Evîn Cumayê destnîşan kir ku ew dosyayên hiqûqî yên mafê mirovan ê taybet bi birîndar û girtiyan re amade dikin. Artêşa Ereban ya Sûriyê şeşê vê mehê çawa ku hûn zanin êrişê her du taxên Kurdan kiribû li Helebê. Ji ber êrişê bi dehan kesan jiyana xwe ji dest dabûn. Hêjmara însanên ku jiyana xwe ji dest dane hatine qetilkirin ji sedî gelekî zêdetir e. Ji ber êrişê erê ziyanên wê derê ez ji we re nebêjim. Rewşa me perîşan e hevanna. Di derbarê Rojhilatê Kurdistanê de jî ez ê agahiyan bidim lê pêşî ez daxuyaniya kecekî ji we re bixwînim. Baş e? Eger hûn amade bin hevanna daxuyaniya kecekî wisa ye. Hevserokatiya Konseya Rêveberiya Kecekî tekildarê êrişên li ser taxên Kurdan yên Helebê polîtîkayên dewleta Tirkiyê ya vê pêvajoyê daxuyaniyekî nivîskî weşand. Keceke pir vekirî got. Êrişên li ser taxên Kurdan û amadekariyên êrişa li ser Rojavayê Kurdistanê agirbesta di navbera tevgera me û Tirkiyeyê her wiha pêvajoyê dixe ber lêpirsînê. Êrişên di vê demê de nîşan didin ku qanûna derbasbûnê ku Tirkiye niha amadekariya wê dike wê nebe gaveke çareseriyê. Di rewşekê wiha de ku êriş ew qasî li tevgera me tê kirin, êriş li ser îradeya demokratîk ya Kurdan tê kirin, gelek zehmet e ku ev qanûn qadeke siyaseta demokratîk ji bo tevgera me û Kurdan veke. Ew qanûnê ku behs dike, qanûnên ji bo vegera gerîla ye ku gerîla karibe tevlî siyaseta demokratîk bike. Keceke pir bi zimanekî vekirî dibêje, ev êrişên ku niha tên kirin li ser tevgera me û li ser îradeya demokratîk ya Kurdan, gelek zehmet e ku ev qanûnên ku hûn derdixin bibe qanûnên siyaseta demokratîk ku bikaribe rê li ber çareseriyê ve bike, em bawer nakin. Armanca êrişên li ser Helebê ji holêrakirina rêveberiya Xweser e, dibêje keceke. Ev helwest û polîtîka pêvajoyê sabote dike. Daxuyaniya kecekê bi vî rengî ye hevanna. Bi êrişa li ser taxên Kurdan yên Helebê hatiye armanjkirin ku van deran bê Kurd bihêlin. Yên ku di encama peymana 1 Nîsana 2025 a navbera hikûmeta Şamê û Rêveberiya Xweser de li taxan wezîfeya asayişê dikirin, bi van êrişan hatin qetilkirin. Hatiye armanjkirin ku meclîsên gel ên Rêveberiya Demokratîk ji holê werin rakirin. Ev êriş armanj dikin ku li ser bingehê dijminahiya Kurdan li hemû Sûriyê sîstema rêveberiya Xweser ya ku gelê Kurd bi gelê Ereb, Sûriyan û gelê din re ava kiriye bi temamî tasfiye bikin. Ev êriş perçe û dewama êrişên li hemû welatan ên li ser destkeftiyên Kurdan e. Dema ku çeteyan bi piştgiriya dewleta Tirkiye dest bi êrişan kirin, hêzên asayişê yên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye derbasî berxwedana xweparastinê bûn. Li dijî êrişên tunekirin û bê Kurd hiştin, xweparastin mafekî meşrû û rewa ye. Meclîsa gel ya Şêx Mexsûdê Eşrefiye û milletê me li wê derê li ser esasê peymana 1 Nîsanê di berxwedana ji bo parastina Rêveberiya Xweser ya demokratîk de cihî girtin. Lê hêzên ku li Sûriyê demokrasiyê naxwazin, ji Şêx Mexsûd û Eşrefiye dest pê kirin, êrişa tunekirina Rêveberiya Xweser dan dest pê kirin. Em bang dikin
gelek ku ji taxan hatiye derxistin û belavê gelek qadam biye mafê xwe rewa bikar bînin û vegerin ciyê xwe. Hesreta şehîdan û berdêlên hatine dayîn wê di Sûriyaya Demokratîk û Rêveberiya Xweser de bijî. Pir balkêş e ku ev êriş piştî hevdîtinên dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, İsraîl û Rêveberiya Şamê û Wezîrê Karêderveyê Tirk Hakan Fîdan hatin kirin. Arewja ku peyman hate îmzêkirin û başûrê Şamê ji İsraîlê re hate hîştin, êrişê taxên Kurdan yê Helebê hate kirin. Li Şamê qutkirina hevdîtinan û êrişbirina ser taxên ku yekê Nîsana 2025 statûya wan hatiye diyarkirin, ev nîşan dide ku Amerîka hêzên navnetewî yên li herêmê ev êriş erê kirine. Lewma bêdengman. Di hevdîtinên Şam û şandeya Bakur Rojhilatê Sûriyê tê zanîn Fransayê navbengkariyê kiriye. Dewleta Tirk ji destpêkê û şûn de heta dawî di êrişên li ser taxên Kurdan yên li Helebê de cih girtin. Daxuyaniyên rayedarên dewleta Tirkiyê û saziyên weşanê ên çapemeniya dewleta Tirkiyê bi taybetî yên ku nêzê desthilatdarî AKP MHP ne ev yek bi eşkere nîşan dane. Çapemenî rayedarên dewleta Tirkiyê nêzîkatiyekê welê rever kirine ku wisa nîşan dane mîna ku artêşa Tirk rast di nava şer de cih girtibe. Ji xwe Fermandariya Qasê de ragihand ku ev balafirên dewleta Tirkiyê sîha û tankên dewleta Tirkiyê di nava vî şerî de aktif bûn. Her wiha anîne ziman hin eskerên dewleta Tirkiyê paya bilindên wan, fermandarê wan di rêveberiya vî şerî de cih girtin. Polîtîkaya dewleta Tirkiyê bi temamî li ser dijberiya li Qesedê dijminahiya li hember Kurdan e. Ziman û êrişên beriya pêvajoyê li Helebê de êrişa li ser Kurdan de dewam kirin. Di rewşekê wiha de ku PKK xwe fesih kiriye. Ji yekê Adara 2025 vir ve rewşeke agirbestê heye di navbera me û dewleta Tirkiyê de. Ev êrişên bi bilêvkirina navê PKK re li dijî taxên Kurdan têne kirin, êrişeke li dijî tevgera azadiyê ye. Hewldaneke ji bo têkbirina agirbestê ye ku bi hesasiyetekî pir mezin de hate meşandin heta niha. Hem wê qala pêvajoyê bêkirin, hem jî wê timî heqaret li tevgera me ya azadiyê were kirin. Ku ew jî aliyekê vê pêvajoyê ye. Gelo bi vê nêzîkatiyê wê bi dawîkirina tekoşîna çekdarî û banga aştî û civaka demokratîk ya Rêber Apo ku xwe dispêre agirbestê wê çawa were berdewam kirin. Yani bi vê helbesta dewleta Tirk bi şerxaziya dewleta Tirk em ê çawa karibin şerê çekdarî bi dawî bikin. Em ê çawa bikaribin banga aştî û civaka demokratîk ya Rêber Apo bînin cih. Em çawa dikarin agirbestê di pratikê de pêk bînin. Hem wê qala terorîzm û terorîstan were kirin û êriş bibin ser Kurdan, hem jî wê qala xwişk û biratiya Kurd û Tirkan were kirin. Eşkere ye. Ev yek ji bo Kurdan wê nebe ciyê bawerî ye. Baweriya milletê Kurd bi vê yekê tune ye. Yani hem êrişê ser Kurdan dikî hem rîj radibî behsa xwişk û biratiya milletê Kurd û Tirk dikî. Milletê Kurd bawer nake bi vê polîtîkayê. Keceke di domîne hevan. Êrişên li ser taxên Kurdan yên Helebê û helbesta rayedarên dewletê ya li hember tevgera me tê wateya hewldana sabotêkirina pêvajoyê aştî û civaka demokratîk. Ev êrişa li Helebê di demekî de pêk hat ku danûstandinên Rêveberiya Xweser û hikûmeta Demkî ya Şamê berdewam bûn. Hevdîtin hebûn. Rêber Apo ji bo ku şer rû nedin xwestibû peymana yek dehê adarê pêk were di pratikî de. Weke tevgera azadiya milletê Kurd me jî gavên pêwîsta bêtin. Di demekî wiha hesas de êrişa li ser Kurdên Helebê nîşan dide ku çareseriyî li Sûriyê nayê xwestin. Erê.
êrişên ser Kurdan yên li Helebê di demekî wiha hessas de nîşan dide ku ev derdor çareseriyê naxwazin. Wisa xuya dike ku armanca wan ne ew e ku bi Bakur Rojhilatê Sûriyê re bi Rojavayê Kurdistanê re bigihêjin lehevkirinekê. Tam berova jî ew dixwazin rêveberiya Xweser bi temamî hilweşînin. Medyaya Tirkiye berdevkê hikûmetê Ömer Çelik bi eşkereyî radgihînin ku ev êrîş wê bi taxên Kurdan yên li Helebê re sînordar nemîne. Bikaranîna gotina Türkiye'ye bê terör, heremeke bê terör jalî Ömer Çelik ve nîşan dide ku ev êriş wê li tevahiya heremên Bakur Rojhilatê Sûriyê ku piranî Kurd lê dijîn wê belav bibe ev şer. Tekoşîna Kurdan ya ji bo azadî û demokrasiyê li her derê weke terorîzm tê binavkirin. Her wiha dixwazin bi vê etîketê sîstema demokratîk ya Bakur Rojhilatê Sûriyê û ya Rojava bi temamî ji holê rakin. Bi Kurd û Kurdtasî, bi dijminahiya li hember Kurdan re li her welatê ku Kurd lê dijîn dijminatî li demokrasiyê tê kirin. Bi dijminahiya li Kurdan re demokrasî jî tune dikin. Nirxê mirovahî jî tune dikin. Li rojhilata navîn hin hêzên navnetewî jî destekê didin vê dijminahiya li dijî demokrasiyê. Ev yek tê wateya ku ew destekê didin polîtîkaya qirkirinê ya li dijî Kurdan. A rastî ji xwe dema êriş li hember Kurdan tê kirin yan bêdeng dimînin yan jî van êrişan erê dikin. Ev rastî di êrişên li ser taxên Kurdan yên Helebê de xwe da der, xwe nîşan da. Êrişên li ser taxên Kurdan û amadekariyên êrişê yên li ser Rojhilatê Firatê yani aliyê ku dikeve Rojavayê Kurdistanê agirbesta navbera tevgera me û Tirkiyeyê her wiha pêvajoyê aştî û civaka demokratîk dixe ber lêpirsînê. Ez dubare dikim hevan. Cumleya herî mühim avê tekstê ev e. Êrişên li ser taxên Kurdan ê hatin kirin li Helebê. Aniha amadekariyên artêşa Şamê, amadekariyên artêşa dewleta Tirkiye ji bo êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê bikin, tevgera me dixe nava lêpirsînê ji bo pêvajoyê din berçavana derbas bike. Baş e? Ji bo ku agirbesta di navbera tevgera me û Tirkiye û pêvajoyê aştî û civaka demokratîk di ber çavan re derbas bike, me dixe nava lêpirsînê. Êrişên di vê demê de yekser li hember tevgera me têne kirin. Ev êrişên bi vî şiklî nîşan didin ev qanûna derbasbûnê ya taybet ya ku niha tê gotin amedekariya wê tê kirin wê nebe gavekê çareseriyê. Di rewşekê wiha de ku êriş ew qasî li ser tevgera me tê kirin, êriş li ser îradeya demokratîk ya Kurdan tê kirin, gelek zehmetek û ev qanûn qadeke siyaseta demokratîk ji bo tevgera me, ji bo Kurdan veke. Gelo plan tê kirin ku qanûnek nê derxistin. Bi vî rengî dixwazin şer bidomîn. Yani qanûneke nê qebûl kirin yani qanûnek ku em nikaribin qebûl bikin were derxistin û bi vîya we bikevin nava şer. Kiryar polîtîkayên ku agribest e, siyasetek ku pêvajoyê aştî û civaka demokratîk sabote dikin, vê yekê tîne bîra mirovan. Rayedarên dewleta Tirkiye û hêzên siyasî yên berpirsiyar divê li gorî armanc û rihê pêvajoyê tevbigerin. Xwe ji kiryar û gavên ku pêvajoyê sabote dikin dûr bigirin. Yani kecekê baweyekî vekirî bang li dewleta Tirkiye dike, plan û projeyên êrişa li ser Rojavayê Kurdistanê eger we kiribe dev jê berdin. Ev pêvajoyê ji xwe sabote dike, tekiliya me bi temamî tune dike, rêxistina me mecbûr dike ji nû ve vegere ser awayê şer. Ev e pêvajo. Yani daxuyaniya kecekê ev. Rayedarên dewleta Tirkiye pir tûj şiyar dike. Aman nekevin nava wê xetayê ku êrişê ser Rojava bikin.
û paşê jî ji me nexwazin diyalog, miyalog, akirbest, pêvajo hemî serûpin dibe. Rayedarên dewletê û hêzên siyasî yên berpirsiyar divê li gorî armanc û rihê pêvajoyê tevbigerin. Xwe ji kiryar û gavên ku pêvajoyê sabote dikin dûr bigirin. Di pêvajoyê aştî û civaka demokratîk de me berpirsyariyên xwe bê tereddût û bi wêrekî anîn cih. Em bang li desthilatariya AKP MHP, em bang li rayedarên dewletê jî dikin, divê ji bo serketina pêvajoyê aştî û civaka demokratîk wezîfeya xwe bikin. Gavê ku dikeve ser we bikin. Ne ku herin şer amade bikin. Hêzên demokrasî û gelê me jî divê ji bo rawestandina polîtikayên dewleta Tirkiye yên pêvajoyê sabote dikin, li ser bengeha demokratîk tekoşîna xwe bilind bikin. Yani keceke ji milletê me jî dixwaze tekoşîna xwe bilind bikin, xebatên xwe bilind bikin lê bi rêyên demokratîk. Yani bi şer û pevçûn nabe. Yani wisa tercih nake. Doh li Batmanê li gelek deverên cuda ê botanê ciwan rabûn ser piyan, çalakiyên dengderxistinê çêkirin, xeber hat ji me re, guleyên rastîn hatin bikaranîn ji aliyê ciwanan ve, ji aliyê polîsan ve. Ev jî meseleyekî bû. Hevan ez derbarê Rojhilatê Kurdistanê de çend û çiya ji we re pêşkêş bikim. Aniha tamam, min tiştek din dikir, dengê min çû. Bigorin. Aniha deng hat gelin. Tamam. Pîla xwe guherandiye. Normal e. Normal e. Mirov rojê sê cere weşanê bike wisa dibe. Ma pîl li ber xwe dide. Hevan no rewşa me ya kecekî wisa ye we çawa dîte nizanim. Lê şiyariya kecekê ji bo dewleta Tirkiye bû, girîng bû. Yani pêvajo da lêpirsînê de ye. Dewleta Tirkiye eger êşî Rojavayê Kurdistanê bike, tê wê manî ku biryar daye pêvajo, mêvajoyê temamî tune bike. Ev biryar edî yani suç û gunê vê meselê dikeve ser dewleta Tirkiye. Hevan no em derbasî meseleyên Rojhilatê Kurdistanê bibin. Niha koşka spî dibêje. Koşka spî yani Donald Trump. Dibêje em amade ne ji bo êrişa ser Îranê. Lê balkêşe milletê Îranê naxwaze Amerîka mudaxele bike ya. Di vîdeoyê wisa derdikevine nizanim. Koşka spî ragihand ku serokê Amerîkayê Donald Trump hemû vebijêrkan ên li hember Tehranê vekirî hîştine, êrişa esmanî jî yek ji wan vebijêrkan e. Berdevka koşka spî diyar kir ku armanca wan rawestandina kuştina xwe pêşanderan e êl kolanan. Yani em naxwazin dewleta Îranê êrişê van xwe pêşanderan bike. Berdevka koşka spî Karolîne doh daxuyaniyekê daye rojnamegeran dibêje Trump di yani gelek dosye hene de derbarê Îranê de li ser masaya Donald Trump yek ji wan dosyayan ew e ku bi balafran êrişê ser Îranê bike mudaxele bike. Dibe ev jî ama hê nehatiye bikaranîn pêşî dîplomasî, pêşî diyalog. Haleke ku serok Trump tê de gelekî jî hatiye ew e her dem hemû vebijêrkan vekirî dihêle. Êrişa esmanî jî wê yek ji wan gelek vebijêrkan be li ber destê fermandarê giştîne. Berdevka koşka spî teqez kir ku dîplomasî her dem vebijêrka yekem a serok e. Eşkere kir di danûstandanên taybetiyên li gel nûnerê taybetiyê Trump Steve Witkoff de İran xwedî toneke gelekî cuda ye. Tişta ku hûn bi eşkereyî ji rejîma Îranê dipirsin gelekî ji wan peyamên ku bi dizî digêjin îdareya cuda ye.
Yani bi dizî digînin îdarê cuda ye. We fehm kir çi dibêje? Tişta ku hûn bi eşkereyî ji rejîma Îranê dibihîsin, gelek ji wan peyamên ku bi dizî digihên îdarê cuda ye. Ha, vê derê nîşan dide ku rejîma Îranê li ser ekranê ji miletê xwe re ji raya giştî re çi dibêje, tiştekî ye, wisa bi du tonekî bilind de daxife, lê kanalên resmî de bi tonekî pir nizm de daxife. Ez min wisa jê fehm kir. Ez bawer dikim ku daxwaza serok heye, van peyaman bişopîne. Beriya niha Wezareta Karê Derve ya Îranê piştrast kiribû ku di navbera Wezîrê Karê Derve Abbas Erakçî û nûnerê taybet yê Trump de kanalekî pêwendî hatiye vêkirin. Donald Trump roja yekşemî ragihand ku artêşa Amerîkayê vebijêrkên pir bihêz guftûgo dike. Yek ji wan jî êrişa balafiran e. Trump diyar kiribû ku wisa xuya dike ku Tehranê bi kuştina xwepêşanderan ew xeta Sûriya ku berê hatibû diyarkirin derbas kiriye. Trump gotibû serkirdeyên Îranê daxwaza civînê kiriye lê belê dibe ku em mecbûr bimînin beriya civînê bikevin nava hereketa eskerî. Ya ev heye. Meselekî bi vî şiklî heye. Hevan no. Tew nizanim dengê me hatwe, nehatwe, tew min mesajê we nenêrî. Yani ez nizanim kî hevan no. Deng heye, tune ye. Kalîta deng baş bû. Min ew qas divê ez pêşî ji we bipirsim yani. Niha mesela Helebê divê hêdî em ji nav derkevin hevan no. Travmayekî pir mesin e. Tişta ku hat serê me wê derê em nelbendê bûn. Diyalogekî hebû di navbera me û Şamê de. Diyalogekî hebû di navbera me Kurdan û dewleta Tirkiye de. Yani em nelbendê bûn ku êrişekî bi vî şiklî çêbibe. Em nelbendê bûn ku helbesta Daişwarî were nîşandan ji nû. Yani ez bi xwe nelbendê bûm. Ez nelbendê bûm ku qesê de ew qesa bêdeng bimîne. Yani tişta ku li Helebê hat kirin sebebê şerekî pir mezin e. Lê ez bawer dikim amadekariyên Qesedê tune bûn. Amerîka ket dewrê ne hîş Qesedê bikeve nava li vû tevgerê. Ev hemî bûn sebeb ku ev birîna bêçaretiyê di nava miletê me de pêş keve. Herkes wisa bû. Herkes wisa bû. Lê êdî wext hatiye hevan em dem wexta xwe bidin Rojhilatê Kurdistanê. Gelek telefon peyam ji min re tên. Hevan no peyamê we ê ji Rojhilatê Kurdistanê ji min re tên ez dibînim. Hûn dibêjin giranî bide ser Rojhilatê Kurdistanê. Lê ez vîya ji we re vekirî bibêjim. Niha çavkaniyên min ê ku ez ji wan agahî digirim li Rojavayê Kurdistanê gelekin. Hevalê min hene, dostê min hene, hevalê min ê rojnameger hene. Zûdaya tekiliyan bo wan re ye, ê nava şer de hene. Ji Rojava ez pir bi hêsanî dikarim di nava 5 deqeyan de pir agahiyan berhev bikim. Ku derê dibe bila bibe. Yani ji Dêrikê bigire heta Kobanî, ji Kobanî bigire heta Helebê, heta Şamê. Tekiliyê me gelekin bi însanan re. Lê ev rewş ji bo Rojhilatê Kurdistanê derbas nabe. Nas û dostê me li wê derê tune ne. Ez nizanim. Ji Urmiyê bigire heta Herêma Lor heqeten tekiliyê me tune ne. Ji berî ve çê nebûne. Ancak çawa dibe, çawa em dikarin agahî bigirin, bi rêya we. Hevalê ku li me godar dikin, di derbarê Rojhilatê Kurdistanê de dilê we dişewite e, hûn dixwazin agahî bidin me, hûn dixwazin bi me re hevkarî bikin. 24 saet em di tekiliyê de bin, li ser peyamên ez evê tercih dikim. X, Twitter. Li ser Twitterê mesaj ji min re binişînin. Nabe Instagram bişînin. Nabe li ser Messenger Facebookê bişînin. Nabe li ser evê bişînin. Navî çi ye? Eva ez ana tê de weşana zindî çê dikim. TikTok. Yani ez navê vana jî nizanim. Hevalê min alîkarî didin min ji bo ez weşanê zindî çê bikim ser vana.
hûn dikarin peyaman bişînin. Hevalê min peyamê we dixwînên. Yani ez bi tena serê xwe nikarim. Bi hezaran peyam tên. Di derbarê Bakur da, Rojava da, Rojhilat da, hevalê min peyamê we dixwînên hevan no. Ew ê bigînin min. Hûn telefonê xwe ji me re bişînin. Çavkaniyê we çi ne, agahiyê we çi qas rast in, van tiştana ji me re bêjin. Em bi we re nava tekiliyê de bin. Yani ez ê jî telefona xwe bidim we. Baş e. Hevan no gelek spas dikim. Yani hûn jî hevalê TikTokê ê dengê min tê we ji Rojhilatê Kurdistanê rojnameger yan jî kesên bikaribin agahiyan bidin me, hûn jî ciyê wan tespît bikin, navê wan, telefonê wan tespît bikin, ji me re bişînin, em xwe bigînin wan. Eger wisa nebe em dikevin zehmetiyê ji ber vê yekî ye bi rojan e, em nikarin cihê bidin wan. Ê min baweriya min bi ajansê me tune ne. Ajansê me ên nûçeyan hevan no, ji ber meseleyên îdeolojîkî, ji ber meseleyên siyasî, bi têra xwe bûyerên li Rojhilatê Kurdistanê naşopînin. Naşopînin. Ji ber vê ez hinek xemgîn im. Ez vê ji we re bixwînim hevan no. Mesela anha heta niha derdora 600 însan hatine kuştin, hatine qetilkirin li Îranê. Ez ê ji vir û şûn ve giranî bidim ser vê mijarê. Ez ana nûçeyek ji we re bixwînim. Tamam. Xwepêşandanên milletê Îranê li 585 navçe, 186 bajaran, 31 parêzgehên Rojhilatê Kurdistan û Îranê belav bûne. Heta niha 45 zanîngeh tevlî xwepêşanderan bûne. Li gel destwerdana bi tundî ya hêzên rejîma Îranê xwepêşandan di roja hevdemîn de bi dijwarî didomin. Gelek dikan hatin şewitandin, dîmen jî hene. Li gorî dîmenê li ser medya dijîtal hatine weşandin, di xwepêşandanên li Rojhilatê Kurdistan û Îranê de hêzên rejîma Îranê û artêşa pastaran ji bo rêgirtina li cîwanan her cür re şiddetê, tundiyê bikartînin. Gulebarankirin, bikaranîna gaza ku çavê însanan dişewitîne, bi îşkencekirina bin çavan, her cür re şiddetê bikartîne hêzên Îranê. Xwepêşanderên birîndar naçin nexweşxanê mesela ji tirsa. Ev jî felaket e. Wana dibin dixin bin çavan yan jî davêjin zîndanê. Cezayê îdamê zêde dikin. Xwepêşandanên şermezarkirinê bi şev jî dewam dikin. Hêzên ewlekariyên rejîmê û hêzên pastaran li gelek bajaran hatine derxistin. Navendên cemaweriyê hatine girtin. Yani li gelek bajaran hêzên rejîmê teslîmê millet bûne. Avahiyên dewletê jî hatine girtin. Li gorî daneyên ku rêxistina mafê mirovan parve kirine, di 17 rojên çalakiyan de neh jê kêmî 18 salî, yani bixasî 10-15 ciwan hene ji 18 salî biçûktirin, ê din derdora 600 kes hatine kuştin. Ev jî daxuyaniyên fermî ne. Ê ku ketine belgeya. Îja ê nehatine qeydkirin kî zane ji qasî ye. Ji kesên hatine binçavkirin 367 ciwan zarok, ê din jî xwendekarin. Yani 10,000 zêdetir, 11,000 însan hatine binçavkirin heta niha. 11,000 însan aniha di zîndanan de ne. Wekî din yek ji meseleyên wisa felaketê hevan no, nîşandana wan cenazeyan e. Cenazê anîne li salonekî berfireh avêtina erdê. Malbat tên lê mêze dikin. Navenda Tiba Edlî li Tehranê. Malbat ji bo teşhîskirina cenazeyan serdana navendê dikin. Hejmara kesên hatine qetilkirin pir zêdetir e li gorî daneyên fermî. Ev jî wisa ye. Çiqa ji destê me tê em ê giranî ji vir û pêve bidin ser Rojhilatê Kurdistanê. We got erê? Tamam. Mesele ciddî ye. Hevan no. Ez ana tiştekî bişopînim, ji we re bêjim.
îro Dewlet Bahçeli derketiye di derbarê pêvajoyê de daxife ka min erin çi dibêje. Daxuyaniyê ku kecekê dane rast derketin. Deqekê vano ana tamam. Hevano mesele pir dijwar e. Mazlum Abdî hedef hatiye nîşandan. Mesele giran e. Ez ana vîya nîşanê ve bidim. Söylese bile bunun inandırıcılığından özellikle Mazlum Abdi isimli terörist Siyonizmin yandaşıdır. İsrail'in kuklasıdır. PKK'nın kurucu önderliğine saygısız ve sadakatsizdir. Hiç kimse bilhassa DEM Parti Halep'te Kürt kardeşlerimize saldırıldığını, kanlarının döküldüğünü söylemez, söyleyemez. Söylese bile bunun inandırıcılığından bahsedilemez. Kürt kardeşlerimizin kanı bizim kanımızdır. Acısı bizim acımızdır. Ya çiqas insanên bêrûn e. Ya dibe kesek nikare ji me re bibêje ku li Helebê xwîna Kurdan hatiye rijandin. Ya insan ew qasa dirû çawa mümkün e bibe? Xwîna Kurdan xwîna me ye. Ede xwîna tövbe estağfirullah. Ya acayip tiştin. Mesela radibe insanekî mîna Mazlum Abdî dike hedefiye. û di ser Öcalan re dike hedef. Dibe li Öcalan bêhurmetî kiriye li gorî wî tev negeriye. Ya evan ya godarkin felaket rewş ana pêş dikeve. Halep'teki sivilleri canlı kalkan yapan, masumların arkasına saklanan, onları ölüme sürükleyen SDG ve YPG'dir. Çok şükür Suriye ordusu sivilleri sabırla tam tekmil halinde tahliye etmeyi başarmış, onların kılına bile dokunmamıştır. Dibe êrişa li ser Helebê hatiye kirin baş biye çêbiye. Dibe artêşa qehreman a Sûriyê çûye ketiye wê derê ew şervanên Qesedê ji wê derê pak kiriye, derxistiye. Ew terorîstên Kurd dibe milletê sivîl ji xwe re wekî mertal bikaranîn. Artêşa qehreman a Sûriyê bê ku zirar bide yek însanekî sivîl, bê ku tiliye yek sivîlekî xwin bibe, dibe ew terorîst ji wê derê derxistine û baş e. Dewlet Bahçeli ku pêvajoyê bi rêve dibe. Dewlet Bahçeli ku îro heqaret li Mazlum Abdî kiriye. Bi vê helwesta xwe ji bo min tu Kurdekî ji vê saetê şûn ve nikare bawerî bi Dewlet Bahçelî bîne. We goterê yani ez bi xwe şok nebûm. Ez ji we re bêjim Dewlet Bahçelî xwedî li komkujiya Helebê derket. Dewlet Bahçeli xwedî li komkujiya Helebê derket. Xwedî li çeteya jî vebêjim. Yani êdî hûn bi xwe bifikirin çi wê were serê Kurdan wê çi were serê vê pêvajoyê. Tam rastê hev hat piştî daxuyaniya kecekê gotibû eger dewleta Tirkiye xwedî li vê pêvajoyê derbikeve yani dewleta Tirkiye xwedî li komkujiya Helebê derbikeve eger di ser rêveberiya Xweser re dijminayiya Kurdan bidomînin em pêvajoyê dixin lêpirsînê. Niha hevano ji vê saetê şûn ve şerê di navbera Kurd û Tirkan de, şerê di navbera Kurd û Erebên alîgirê Şamê de ji îro şûn ve ez ji we re bêjim dest pê kiriye. Yani ji ciyê me ye dest pê kiriye. Ji vê saetê şûn ve pêvajo nemaye. Ne mümkün e. Yani ew însanê ku binêrin
ez viya dubare bikim. Devlet Bahçeli ku îro komkujiya li Helebê erê kir û tu mehcûbiyet nîşane da hebûna dewleta Tirkiyê wê derê îro bi helwesta xwe temamî pêvajo serûbîn kiriye, avêtiye çöpê êdî xilas kiriye. Nemimkün e tu Kurdekî ji vê saetê şûn ve bawerî bi gotinê Devlet Bahçelî bîne. Özellikle mazlum Abdi isimli terörist Siyonizmin yandaşıdır. İsrail'in kuklasıdır. PKK'nın kurucu önderliğine saygısız ve sadakatsizdir. Hiç kimse bilhassa DEM Parti Halep'te Kürt kardeşlerimize saldırıldığını, kanlarının döküldüğünü söylemez, söyleyemez. Söylese bile bunun inandırıcılığından bahsedilemez. Kürt kardeşlerimizin kanı bizim kanımızdır. Acısı bizim acımızdır. Halep'teki sivilleri canlı kalkan yapan, masumların arkasına saklanan, onları ölüme sürükleyen SDG ve YPG'dir. Çok şükür Suriye ordusu sivilleri sabırla tam tekmil halinde tahliye etmeyi başarmış, onların kılına bile dokunmamıştır. Devarin safî kin hevanno. Em çawa ji nav meselê derkeve em nizanim. Ez li nûçeyên din bigerim hevanno. Nûçeyên deqeyên dawî ez bigerim. Tamam. Rojên pir germ hene li pêşiya me. Diyar bû. Ez viya ji were hevanno aviye bînim ser ekranê. û awsa bila bidome ez viya ji were hevalê me ê Rojavayê Kurdistanê ê Rojhilatê Kurdistanê li me godar bikin ji kerema xwe re. Serokê Giştiyê MHP Devlet Bahçelî îdia kir ku di êrişên Artêşa Ereban ya Sûriyê tu kesî xwîna Kurdan nerijandiye. Bahçelî dibêje tu kes bi taybetî DEM Partî nikare bibêje ku li Helebê êrişê birayê me yê Kurd hatiye kirin. Nikare kes bibêje xwîna Kurdan hatiye rijandin li Helebê. Xwîna birayê me yê Kurd xwîna me ye, êşa wan jî êşa me ye, dibêje Devlet Bahçelî. Ez şîrove nakim. Devlet Bahçeli di civîna Koma Partiya xwe ya parlamentoyê de îro axivî bûyerên li Helebê, komkujiya li Helebê ya li Îranê siyaseta Amerîkayê nirxandiye. Serokê MHP îdia dike, serokê MHP hevanno ji bo me nake 5 qureş. Ji bo me nake 5 qureş. Tenê ji ber vê pêvajoyê çû destê DEM Partiyan girt, me got belkî însan e, me got belkî mexluqatekî hinekî dikare kedî bibe, ama imkana ku kedî bibe tune ye. Ji însanên hov medeniyet nikare derbikeve. Demokrasî nikare. Ya kîja însan dikare bawer bike ku ji van mexluqatan demokrat dikare derbikeve ya? Ya we aqilê xwe xwariye, ya we mêjî we tevlê hev biye, ya hûn neserê şêxane, ya Devlet Bahçelî ku îro radibe dibêje li Helebê zirar negîştiye tayê porê sivîlekî em rabin bawerî pê bibînin. Yani ji bo min îro rûpelekê nû me vekiriye ji were bêjim. Entegrasyona Rojavayê Kurdistanê kî qal bike, yani ji bo min menfaetê Kurdan naxwaze. Devlet Bahçelî gotina wî kî dayene ser werîs menfaetê Kurdan naxwaze. Devlet Bahçelî dijminê sondxwarê yê milletê Kurd e. Sedî set. Tu gotinekî wî ji bo min derbas nabe. Devlet Bahçelî îro gora xwe kola.
de mejiyê Kurdan de. Ez ji we re bêjim. Ji bo min xilas. Kecekî îro daxuyaniyekî daye min bi we re par vekir hevalno. Hevalên me ê bixwazin di destpêka bernameyê de daxuyaniya kecekê heye. Di çarçova van gotinê me de dibêje tişta. Hevalên ku anha nû hatine ketine weşanê. Rica min ji we ew e piştî bernamê vegerin destpêkê daxuyaniya kecekê ji xwendina min godar kin. Kecekê çi dibêje? Kecekê jî mîna min difikire. Eger dewleta Tirkiye di dijmeniya xwe da îsrar bike, amedekariya xwe bidomîne ji bo êrişa ser Rojava, ji bo me pêvajo mêvajo mana wî tune ye. Em mecbûrin tedbîrê xwe bigirin, em mecbûrin vegerin ser pêvajoya şer. Tiştekî wisa heye, hevanno. Anha daxuyaniya viya ez ê bixwînim, çünkü daxuyaniya viya îbret e, îbretekî pir mezin e. Serokê MHP îdia kir ku li Helebê qesede YPG sivîl wekî mertalên zindî bikaranîne. Ên ku sivîlan dikin mertalên zindî li pişt wan xwe vedişêrin, wan ber bi mirinê ve dajon qesede YPG ye. Şikir ji Xwedê re artêşa Sûriye bi sebir sivîl bi temamî tehliye kirin, dest neda tayê porê sivîlekî jî. Mesela Bahçeli zimanê Dem Partiyê li ser Helebê rexne dike. Bahçeli dibêje tu Kurdekî bila nebêje Kurd li Helebê zarar dîtiye. Ya vana çawa insanın hem tê te dikuje dibe tu nebêjî ez hatime kuştin. Tê tecavüzê te dike binêrin. Nivîsa berdevkê Tayyip Erdogan wisa ye. Dibe em ê werin li Rojava li we bixin eger hûn li ber xwe bidin em ê qira we bînin. Tê ez têm te dixim dibe tu li ber xwe nedî. Em Kurd şikengê ve ketine vî halê la? Ya mirin em ji kengê ve ji mirinê tirsin. Kurd ji kengê ve mirinê tirsin. Ka me mirin têk biribû li Amedê li zîndana Amedê? Ka me mirin têk biribû li serê çiyên Kurdistanê? Ji kengê ve ya Kurd ji mirinê tirsin ya? Ji kengê ve ya Kurd serî tewînin ya? Serî tewandin tune tune di lûgata Kurdan da tune ye. A Kurdî de jî tune ye. Tune ye. Yani çar soytariyên Tirkiye'nin İç Anadolu'ya nikarin warin Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê serê xortê me bitewînin. Çar zîbidiyên li Enqerê nikarin bi lehengê me pêvajo bidin bi rêvebirin ya. Nikarin ya. Yani em milletek serbilindin ya. Em vegerin ser wî bilindayiya xwe ya. Em milletek serfirazin, em biqîmetin, em resenin, em kevnin, em qedîmin, em esîlzade ne, em li rojeta navîn yek ji milletên herî kevn ê wê derê ne. Ka em siyasî bibûn. Ka em zana bibûn ya. Ka em bibûn xwedî pêşdîtin me her tişt dikarî û bidîta. Me çima nedît? Li Helebê ev tişt wê çê bibe? Çima me nedît ku dewlet Bahçelî dikare vegere ser eyarê xwe û cardin dijminahiyekî pir mezin li hember milletê Kurd bide destpêkirin? Çima me nedît? Me tedbîrê xwe çima negirtin? Merak dikim. Dewlet Bahçelî zimanê Dem Partiyê rexne dike dibêje tu çawa radibî dibêjî li Helebê Kurd hatine kuştin. Nikarî bibêjî. Daxuyaniyên rayadarên Dem Partiyê yên ku em Türkiye şiyar dikin, dest pê dikin hewdana wan ya parastina Qesedê YPG ye. Yani anha li Dem Partiyê hatiye qedexekirin basa Qesedê YPG bike. Pêvajoyek ku Türkiye bê terör gav bi gav pêkte ji nişka ve bi hinceta Helebê rijandin ser kolanan îstîsmarkirina mijarê ji Amedê heta Stenbolê wê tiştekî nede tu kesekî. İstismar dikin em yani. Em vê mesela Helebê îstîsmar dikin. Ji bo pêvajo xirab bibe. Wekî din dibêje li İranê Rojhilatê Kurdistanê binêrin xwedî li rejîma İranê derdikive dewlet Bahçelî.
خودی لی درد که به از هم یا جواره بخوریم اوانا اوانا مهمن تصادف راستی وشانا من از زندی هات yani دقیقی مسئله ایرانی چه وادی بینه دبیجه آرامیه ایرانی جبو ترکیه گله کی گرینگه به آرامی پاروبون پرچبون ایرانی جه هر آلیوه ترکیه ولاتن هرمی تهدید تکه یک parçayı siyasi u ahe aştiya nafxoy aramiya ciranen me İran'ı jibo Türkiye mijara manu nemaniye. Bahçeli xapêşandan li İranê wekî provokasyoneke emperyalîst pê nasê kir divê pirsgirêkên İranê bi îradeya wê ya navxweyî çareser bibe. Dewlet Bahçeli li ser pêvajoya çareserî û banga Abdullah Öcalan ya 27 Sibatê jî çi dibêje hebûna rêxistinî ya PKK hatiye betalkirin û çek hatine danîn divê aqûbeta Qesedê YPG jî bi eynî wekî ya PKK be. Dewlet Bahçeli here serê xwe li dîwar bixe. Mesele Devleta Tirkiye divê fehm bike ku nikare Kurdan tehdit bike. Divê em bi Türkiye bidin femkirin ku tehdîta wan bi kerî me nayê. Yani tesîr li me nake. Devlet Bahçeli xwedî li çeteyan derketiye. Ew însanê ku şervanê me ji bînayê ve avêtin ew çeteyên ku şervanê me ji bînayê ve avêtin ew çeteyên ku li wan zarokê me dixin wan pitikê me dişewitînin li Helebê Devlet Bahçeli xwedî li wan derketiye. Ya kîjan rêveberê tevgera Kurd îro dikare me îqna bike di mesela Bahçelî de. Ew însanê ku heta vê saetê ji Devlet Bahçelî re gotine Sayîn Devlet Bahçelî divê ji miletê Kurd lêborîn bixwazin. Muhakkak. Muhakkak. Devlet Bahçeli ji bo Mazlum Abdî dibêje ew kuklaya İsraîlê li hember serokê damezrêner ê PKK bêwefa ye. Binêre. Devlet Bahçeli bûye apocî bûye PKK îjar mîna meseleyekî navxweyî be rexnekirin û xwe rexnekirinê derdixe pêş. Ji Mazlum Abdî re platform amade kiriye tu gotinê serokatiyê nayê cih. Binêre. Niha hevan Devleta İsraîlê tekiliye bi Devleta İsraîlê re ne sûçe. Aviye bir kere em bêjin. Baş e. Hevkariya bi milletê cihûra ne sûçe. Tiştekî pir rewa ye. Dewletekî ye li rojata navî ne. Bi qasî hemû dewletên din çawa peymana İbrahîmî heye hemî dewletên Ereb bi İsraîlê re di nava hevkariyê de ne. Hebûna wî nas dikin. Ne? Em milletê Kurd jî bi milletê cihûra dikarin bikevin nava hevkariyê. Bi Devleta İsraîlê re heta dawî em bikevin nava hevkariyê. Eger em nekevin nava hevkariyê sûçe piştî vê saetê. Ew Kurdê ku hevkariya me ya bi cihûyan re ret bike ji Kurda hez nake. Binêre. Ez ji we re tiştek din dibêjim. Di vê demê de ku Rêveberiya Şamê li Parîsê bi İsraîlê re peyman îmzê kir. Peymana hevkariyê. Di vê demê de ku Dewleta Tirkiye û İsraîlê li hev kirin ji bo dagirkirina Bakurê Sûriyê Devlet Bahçeli'ye ku ji şerefê hîsiyetê para xwe negirtiye radibe Mazlum Abdî hujbar dike dibê tu kuklaya İsraîlî. Devlet Bahçeli çima ji Mazlum Abdî hez nake? Çünkü fermandarekî serkeft ye. Çünkü êşa Tirkan heye. Çünkü heftê û heft cara Tirk têk birine. General Mazlum xwedî lê derkevin hevan. Devlet Bahçeli ji kî hez nake xwedî lê derkevin. Hûn bizanibin ew dostê Kurdan e. Hûn bizanibin ew fermandarê Kurdan e. Devlet Bahçeli ji Qara Îlan jî hez nake. Qara Îlan generalê Netewîyê Kurdan e. Mazlum Abdî generalê Rojavayê Kurdistanê ye. Baş e. Devlet Bahçeli ji Barzanî jî hez nake. Ji Mesûd Barzanî jî hez nake. Yani acayip tiştekî. Bahçeli dibêje tamam. Ev insanê berredayî Devlet Bahçeli ji bo min çû hevan tamam.
Mesela pir germe ez xatir ji we bixwazim ez biçim nûçeyê xwe amade bikim di saetên pêş me de pêşketinên girîng wê çêbin ez ê bi tevî mêvanê xwe werim vê derê ji we re pêşkêş bikim. Baş e? Bibin abone vê kanalê bi pêş bixin, Rojdatê Kurdistanê ji bîr nekin hevano. Tekilî hebin ji min re ragihînin. Telefon, numre, tiştekî, hesabê medya civakî. Endametî ji bîr nekin. Bibin abone, bibin endam ji kerema xwe re. Pêdiviya me bi we heye ya milletê me jî bi me heye. Dem baş, silav reis.